Hunermend rojîn dixwaze dilê kalan xweş bike. Ji aliyê Mihemed Şivanî, Hewlêr, Rûdawê. Hunermenda ji Bakurê Kurdistanê rojîn projeyekî xêrxwazî li Hewlêrê ragihand ku taybet ê bi mala rengîna kalan. Hunermend rojîn di çarçoveya vê projeya xêrxwazî de dê cilûbergên pêwîst ji bo pîrê jin û pîrê mêrên ku ji mala rengîna kalan de xizmeta wan tê kirin. Dabîn bike her wiha beşeke din na projeyê girîngîdana berdewam bi van pirêjin û pîrê jin û pîrê mêran dibe, bi taybet jî di warê xwendinê de. Gelek ji wan kalên ku di mala rengîna kalan da dimînin nikarin bixwînin û binivîsînin. Ji ber wê jî rojîn li gel hejmarek ji xwendekarên zanîngehê rêkeftin kiriye ku heftane du caran ev xwendekar ji kalên malê rengîn re pirtûkan bixwînin. Di aliyê hunerî de ji hunermend rojîn niha mijûlî amadekirina du klîpan û dê cara yekem bi rêya tora medyayî ya Rûdawê wan klîpên xwe belav dike. Ev jî wêne.